Xwedê di nav mexlûqan de en zêde ji însên hez dike. Dema ku em li pirsên ku li herî zêde li Googlê hatine lêgerîn ku bi çima dest pey dikin dinêrin. Yek, Çima ez nayêm hezkirin? Di do, Çima ez nexweşik im? Sisê, Çima ez hatime dinyayê? Çar, Çima ez têm dûrxistin? Pênc, Çima ez belengaz im? Şeş, Çima ez didim girî? Heft, Çima ez wisa me? Heşt, Çima ez bi tenê me? Neh, Çima ez dijim? Deh, Çima ez li malê me? Hebûnê ku van hemû pirsa ji xwe dike însên e. Lê belê ji bo hemû mîrovan daweta bextewariyê, reçeta û temînata bextewariyê Qurana Kerîm e. Mîrov xelîfeyê ser vî erde ye. Ji hemû mexlûqên ku Xwedê xuliqandiye, Xwedê en zêde ji însên hez dike. Însen ji melaîketan, însen ji cînan, însen ji heywanan, însen ji hemû mexlûqan bilindtir e. Lê însen ku ji hemû mexlûqan bilindtir e, eşkere ye ku armanca xuliqandina Xwedê Teala nizane û ji bo wê wan pirsan ji xwe dike. Bi daweta Xwedê ku li gor armanca xuliqandinê tev bigere, Û dema ku ew kes daweta Xwedê qebûl bike, digihêje xelasiya weş. Ji ber wê hemî pirsên xerab veguherandîna başiyê tenê bi yek xwestinê girêdayî ye. Bi xwestina Xwedê ji dil de ku Xwedê wî ji hemû mexlûqan bilindtir xuliqandiye. Dema ku bixwaze ji dil de bikêje Xwedê, wan pirsan ew ê ji xwe napirse. Berovajiyê wê ew ê hemd û şikriya xwe ji Xwedayê xwe bike ne ji bo ku çima ez nayêm hezkirin. Ji ber ku gava bixwaze bi dilê xwe bigihêje Xwedê, ew ê ji Xwedê hez bike, ji Resûlê wî hez bike, Û hemû mîrovan ji wê ji wî hez bikin. Yanî ew ê ku gotibû ez nayim hezkirin, wê fêm bike ku tê hezkirin. Ew kesê ku dibêje çima ez nexweşik im, ew ê fêm bike ku Xwedê wî di ehsenî teqwîmekê de afirandiye. Ew kesê ku dibêje ez çima hatim dinyayê, ew ê armanca afirandinê Xwedê bielime û karê xwe ya bingehîn bêne cî û wê bibe hevdê Xwedê. Ew kesê ku dibêje çima her car min dor dixin, berovajê wê bi tevlebûna di nav civakeke kanî de wê bikêje di dîzayna ku ji bo her kesî be û her kesî kêm jî ku wî bextewar dike. Ew kesê ku dibêje çima ez belengaz im, berovajiya wê heger emr û qedefiyên Xwedê bi cî bîne ew ê bibe evîndara Xwedê. Ew kesê ku dibêje çima ez didim girî, berovajê wê ew ê fêm bike ku Xwedê wî çiqas bextewar kiriye. Ew êdî na girî ew ê tim bi ken li mîrovan binêre û wan bextewar bike. Ew kesê ku dibêje çima ez wiha me, ew ê hemd û şikriya xwe ji Xwedê Teala bike û wê bêje ya Rebbê min, te min wek însan afirand. Ew kesê ku dibêje çima ez tenê me, tenêtî bi tenê ji Xwedê mexsûs e. Gava ku Xwedê zikir bike, wê fam bike ku Xwedê her gav bi wî re ye. Ew kesê ku dibêje çima ez dijîm, wê ji armanca xwe ya afirandinê şiyar bibe û ew ê tekez alîkariya her timî ji Xwedê wê bibe ku wî bigihîne bextewariya her timî, bextewariya axret û dinyayê. Hema ku bixwaze xwe bigihîne Xwedê, nikare bêje çima ez li malê mam. Ew ê bawer be ku Xwedê wê bi rastî cewaba wê pirsê bide eger ew bi tewahî ji Xwedê bixwaze. Ji ber vê yekê mîrov wan mexlûqên herî hezkiriyên Xwedê ne. Ew kesê ku bixwaze bibe herî dîdarê Xwedê gerek bi hezkirinê li hemû mexlûqan binere. Ji ber wê yekê Resûlê Xweda gotiye, Îtaatiya emrê Xwedê dîlovaniya mexlûqên wî. Heger hûn emrê Xwedê re îtaat bikin, hûn ê dest bi cewabên wan hemû pirsan bikin. Û ji alê Xwedê ve bêguman hûn ê bigihîjin xwediyê jiyanek ku ji her kesî hez dikin, lê ji alî her kesî jî tên hezkirin. Xwedê ji we hemûyan razî be.